Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl, Mette, dew di temam bikin. Wê wextê yekî cin tê do û kûr û exrez honîn cem Mesîh û Mesîh hew rihet kir. Wî him dî û him deng kir û hew mileto giştik ecêb mo û gotin moqeyê hevlowê Dawûd e. Lê belê wextê gifirîsiyo bîstin, gotin hew bi quwetê Beelzebûl yonê serekî şeytono rihê di şeytên derdixê. Û Mesîh bi fikrî wan elimî û bi wan re got, Her memlekok di nav de veqetandin hebe, hewayê hindo bibe û her bajarek yan jî malek gi veqetandin tê de hebe, hew namîne. Gi şeytan şeytîn derdixe, perçebîn di nav wan de heye, çû memlekê wî yê bimîne. Û gi ez bi quwetê Beelzebûl şeytano derdixînim, moqiçkê di we bi novî kê derdixînin? Ji ber vê yekê hewnoyê bibin hukmê di we. Lê belê wextê ge ez bi ruhê Xwedê şeytano derdixim, Podşayê ezmên giştî we. Yo jî merîk êkê çû molê yekî xurt tolonkê. Ê berî gî wê merî xurt ê girêdê. Gi konibê molî wî tolonkê. Kî ne tev min e hewo dijî min e û kî tev min kom neke hewo belo dike. Ji ber vê yekê ez bi we re dibêm, her ginok û kifrîk ji mirovo re tê avkirin, lê belê kifri li hember rih ji mirovo re natê avkirin. Û her yek gotinekê dijî lowî mirov bibe, ê jê re were avkirin. Lê belê li dijî rihî pîroz bike jê re natê avkirin. Ne di vê wextê de û ne di wextê werin de. Gerek hûn dorê qenc bikin. Giberî wê jî qenc bê. Yo jî hûnê dorê xerop bikin û berî wê jî ê xerop bê. Çimkê her dorek bi berî xwe tê noskirin. Yo qiçkê dimor o. Ço hûn xerop ne û hûn konin gotinê qenc bikin. Çimkê dev ji tijibînî dil dendikê. Merî qenc û pok, gotinê qenc ji dilî xwe yî pok derdixe. Û merî xerob gotinî xerob ji dilî xwe yî xerob derdixe. Û ez bi we re dibêm, Royê qiyametê her merî gotinê xerob dike, ê sûcli bibe ji ber ku her mirovek bi gotinê xwe sûcdar dibe ya vê sûc dibe. Wê wextê hinek ji şêxê şerîetê û Firîsiyo bi Mesîh re gotin, Mamoste, em dixwazin nîşanekê ji te bibînin. Mesîh bi wan re got, Cîlikî xerab û zînekar nîşanekê dixwaze. Lê belê nîşanek notê dondin ji xêrî nîşanê pêxember Yûnês. Çû Yûnês sê ro û sê şevo di zikî hût do mo, lo wî mirov ê weno. Ê sê ro û sê şevo di zikî erdê do bimînê. Rowê qiyametê miletî Nînewa ê bi vê cîlî ro robin, gi wan sûcdar bikin. Çimkê wan bi gotinê Yûnês tobe kirin. Û noka yekî ji Yûnês meztir li vir e. Royê qiyametê Melîkê Başûr ê bi vê cîlî re rabe û wan sûcdar bike. Çimkê hewjiyalîkî dinyê hat, gi zanebînî Silêman bibîse. Û noko yekî ji Silêman meztir li vir e. Wextê rihê xerab ji merîkî derdikeve, girehetiyê bibîne, li cihî vê av digere. Lê belê nabîne. Wê doxê hewa dibe ez ê vegerim mala xwe. Cihê ez jê derketime. Û gihewtê mal boş e û pak e û xemlandî ye. Derê û heft reh ji xwe xirabtir bi xwe re tînê û dikevin û derê û rûdinin û halî wî merî ji halê berê xirabtir dibe û vî cîlî xerab êkê wena bibe. Hîn Mesîh bi milet re den dike, dêka wî û birokê di wî li derva sekinî bîn, dixwestin wî bibînin. Yekî hat û bi Mesîh re got, Havayê dêka te û birokê te li derva sekinîne dixwazin bi te re deng kin. Mesîh bi wî re got, Kî dêka min e û kî birokê min e? Û destê xwe ber şagirtê xwe kir û got, Hev dêka min û birokê di min ne. Çimkê her yek xwestekê bovkî min li ezmên bike, hew birokê di min û xokê di min û dêkê min e. Ge pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 7 22 67.